هێزا سووریا دموقراتیک قەسەدا و فاشستên ciwanên şoreşger bi piştevaniya kadroyên PKK bi taybet layên girin Cemîl Bayîq di revandina zarokên jêr 18 salî de berdewam e. Rojane navên zarokên nû têne tomarkirin. Bi destpêka sala 2023 da careke din qeseda û faşistên ciwanên şoreşger tekez dikin ku li ser rêbaza xwe ya revandina zarokên Kurd yên jêr 18 salî de berdewamin û tu pabendiyê bi biryarên navdewletî û yên parastina zarokan nakin û di dema 8 rojan da du zarok bi navê Mihemed Rêzgar Usman temen 13 salî û xelkê gundê Elpilûrê yê bajarê Kobanî ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve hata revandin. Her wiha Elîf Usman temen 16 salî û xelka gundê Hulîlo ya ser bi bajarê Efrînê ve. Li kampa Şehba ji alî qesedê ve hata revandin û ji wê demê ve û taniha tu zanyarî li ser wan tune ne. Di sala 2022 da Ark News navê 68 zarokên jêr 18 salî yên ku ji alî qesedê û faşistên ciwanên şoreşger ve hatibûne revandin belgeh kiribûn. Li gorî zanyariyên taybet du cih yên ku zarokê revandî têda têne rahînan dikin hene. Weke navenda Rojavayê bajarê Kobanî bi navê Kulîlk û navenda nêzîkî Kela Ceዕber ya li nêzîkî bajarê Tabqayê, her wiha navendek li devera Cezîrê û yek jî li bajarê Menbijê heye. Tevî ku xudanên zarokên revandî banga xwe dikine Mazlûm Ebdî ku zarokên wan yên jêr 18 salî vegerîne yan jî zanyariyan li ser wan zanibin, lê bê ku Mazlûm Kobanî yan jî tu aliyê din bersiva kesûkarên zarokên revandî bide. û berovajî ji bangên xelkê re roj bi roj revandina zarokan li devera dibin kontrola qesedê de bi taybet li Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe. û bê ku tu zanyarî li ser zarokên revandî were naskirin. Tevî seredana xudanên zarokên revandî ji ofîsa parastina zarokan ya ser bi peyedê ve, lê bê ku tu zanyariyan li ser zanibin. Xudanên zarokan serbar kirin ku cihê sereke ya revandina zarokan dibistanên Rojavayê Kurdistanê ne ku bûye cihê perwerda fikr û îdeolojiya PKK ye û rêjeke mezin ji zarokan ji dibistanan têne revandin. Têzanîn ku Mazlûm Ebdî bi nûnera netewê yekgirtî re Virgîna Gambara di sala 2017 û sala 2019 rêkeftinek îmze kir ku revandin û leşkerîkirina zarokên jêr 18 salî qedexeye lê faşistên ciwanên şoreşger tu pabendiyê ne bi biryar û rêkeftinê Mazlûm Ebdî dike û ne jî bi biryarên netewên yekgirtî û yasayên parastina zarokan dikin û di revandina zarokên jêr 18 salî de berdewam e.